Hêzên Sûriya Demokrat bi hevkarî digel hêzên Koalîsyona Nêvneteweyî dest bi operasyoneka çekdarî li dijî şaneyên razayiyên DAIŞ'ê li herêma Reqe kiriye. Peyamnêrê Dengê Amerîka li Qamişlo Zana Omer niha rastewxwe bi me re ye ji bo em bizanin ka ew operasyon bi çi mebestê ye, li kû derê ye û çawa tê birêvebirin. Zana fermo. Dem baş e Dexîl. Ji xwe li Reqayê îşev derdora saet 12 dest bi operasyonê kiriye. Hêzên Sûriyeya Demokratîk li gel hêzên ewlekariya hundirîn û bi piştîvaniya ezmanî ji aliyê Koalîsyona Navnetewî ya Şerê Dijî DAIŞ'ê devera Reqa gundewarê wê, Tabqa gundewarên wê, Keramê û Sirrîn ev deverana dike armanca xwe ku li dijî şaneyên DAIŞ'ê yên veşartî ku li destpêka vê salê de pir êrîş pêk anîne ku li seranserî Sûriyê 22 êrîş DAIŞ'ê pêk anîne, 16 ji wan li dijî hêzên Sûriyeya Demokratîk e û 12 ji van êrîşan li deverên Reqayê Tabqayê pêk hatine. Ji ber wê jî û li ser bingeha agahiyên ku îstixbaratî yên HSD ku di operasyona Brûska Cezîrê de destpêka vê salê de bi dest xistibûn, ew agahiyana sûde da koalîsyonê û HSDê li ser wê esasî li ser wê bingehê ev operasyon dest pê kirine. Belê zana HSD dibêje ka encamên vê operasyona şevîdî çi bûn? Wan xelk yanî endamên DAIŞ'ê girtine na yanî dixwazin wêne bizanin eger zanyarî li cem te hebin. Belê, di şeva borî de li gor jêderekî ji Hêzên Sûriyeya Demokratîk got şeva borî de 70 kes hatine girtin. Piraniya wan kesên tekez got çekdarê DAIŞ'ê ne li ser esasê li ser bingeha agahiyan hatine girtin. Wekî din jî kesên bi guman û alîgirên şaneyên DAIŞ'ê dike ji bo meselê lojîstîkê. Di vê operasyonê de ya herî balkêş ev e ku ev cara yekê ye piştî 2019 ku Koalîsyona Navneteweyî ji wan deveran vekişiyabû. Ev cara yekê ye balafirên Koalîsyona Navneteweyî vedigerin wê deverê û li gor hinek agahiyan şêwirmendên koalîsyonê jî li ser erdê li gel HSDê di vê operasyonê de beşdar in. Yanî ev operasyonên bi vî rengî zana hindê rehetî hindê diltenayî di nav xelkê de durist dike ku xelk piştrast be DAIŞ xeterê nake ser herêmên wan, taybet jî herêmên ku li jêr desthilata Kurdan de ne, li Qamişlo yan Hesekê, Cizîrê wan ca. Bi giştî dexîl ev devera na niha DAIŞ'ê li gorî agahiyekî tekez bi hatina piştî kuştina lîderê wê nî vê dawiyê xelîfê wê û bi hatina lîderê nû yê ku heta niha DAIŞ'ê wî eşkere nekiriye û ev stratejiyekî DAIŞ'ê nû ye ku li dijî hêzên HSD û koalîsyonê bi kar tîne. Mesajên DAIŞ'ê bi vî rengî li gorî HSD'ê got ev sala 2023 DAIŞ'ê dixwaze saleke bi xwîn be li dijî Hêzên Sûriyeya Demokratîk û deverên Kurdî û gefekî pir mezin. HSD veya dibêje ku du jêderên sereke yê şandina çekdarên DAIŞ'ê ji bo herêmên HSD'ê hene. DAIŞ'ê şervanê çekdarên xwe vediguhêze deverên HSD'ê ji du deveran yek jê devera Çola Tedmurê a din deverên jêr kontrola Tirkiyê ku çekdaran dişîne vê deverê û êrîşan pêk tîne. Êrîşa vê dawiyê a berî mehekê li Reqayê ew êrîşekî pir mezin bû û komî bû ku guhertineke tektîkên êrîşên DAIŞ'ê de nîşan da. Ji ber wê jî Hêzên Sûriyeyê Demokratîk û Koalîsyona Navneteweyî vê carê terkîzê li ser devera Reqayê û Tebqayê tê kirin, bi taybetî jî piştî ewlekirina devera Holê ku di operasyona Brûska Cezîrê ya destpêka vê salê de pêk anîbû.